Dîsa cardin hûn bi xêr hatin. Di serî de ez dixwazim çend spasî bikim. Di serî de spasiya Dîwana Akademiyê dikim ku mazûwaniyeke pir xweş di van pênc rojên dawî de bo me kirin. Mala wan ava. Û spasiyek taybet ji bo Yenî Sahneyê di avakirina Tirşûtalê de rolekî wayî girîng heye. Du sala mêvandariya me kirin. Mala wan ava. Me mazûwaniya me kirin. Mala wan ava be. Belkî Yenî Sahne nebûna projeya me derengtir dest pê bikira. Dîsa spasiya hemû komedyana dikim ser sahnê mamoste Özcan, mamoste Salih, mamoste Murat, mamoste Metin, mamoste Erdal û Aram ne li vê derê ye jûrî ye mamoste Yaqûb. Aram ne li vê derê ye ji ber ku jûriya festîvalê de bû ji ber wê negihişt û spasiya hemû kedkarên Tirşûtalê dikim. Hûn cardin bi xêr hatin. Mêvanê me ji xwe ne hewce ez bona bidim naskirin hûn tewa nas dikin. Taybetî rolekî wayî mezin di mîzaha kurdî û stand-up komediya kurdî de jî heye. Destpêkê de ez ê pirsa xwe ya yekem ji Robîn bikim. Robîn we armancek danîbû pêşiya xwe destpêka festîvalê de. Encamên ku di vê festîvalê de derketin li gor dilê we ne, çawa derbas bû ev pêvajo ez vê pirsê dest pê bikim. Gelek spas dikim Firat. Bi rastî yanî me dixwast em mîzaha hevdu nas bikin û komedyenên Kurd bîn ba hevê, têkiliyê wa xurt bibin û bikin ku mîzaha Kurdî, stand-up, stand-upa Kurdî gavek dî bavêje yanî gavek dî pêştir bikeve. Armanca me ev bû, me got ev ya yekemîn e û mînak jî tune in. Me got belkî kêmasiyê me çê bibin. Me got belkî kêmasiyê me çê bibin. Helbet çêbûne jî. Lê tişta me hêvî dikir em bi ser wê ketine yani ez wisa difikirim. Yani bi dilê min bû nizanim heval fikirê xwe bila ew jî bêjin. Baş e. Pirsê we jî em ê hilgirin. Destpêk ez dixwazim ji hemû Komedyenên me bipirsim rastî. Hûn çawa bêjim siberoja mîzaha kurdî çawa dibînin û rewşa niha ez dixwazim nirxandineke giştî û derbarê siberojê de fikrê we derbarê mîzaha kurdî çi ye hûn li gor we ber bi kû ve diçe û hûn ji vê tiştê qayîl in an ne qayîl in. Li gor we rewşa niha çawa ye û siberojê hûn hêvîdar in an jî li gor we Em di kîjan astî de ne, kîjan rewşî de ne? Ev çi weke mehkemeyê we medaniyê vê derê Deng tê, deng xweş tê? Saeta we xweş, ez gelekî kêfxweş im a rastî. Ji ber ku yanî erê mîzaha kurdî Ev jî mînakek bû ji bo mîzahê em spas dikin. Murata vê gelek xweş bû. Saet xweş. Tu li malê şixulî bû li ser vê ez zanim yanî te got saet xweş. Ez gelekî kêfxweş im a rastî yanî dema min dest eva bi salan şanoyê dikim lê dema dest stand-upê kir Ev qas zû yanî ev hêviyan tune bû ê li Batmanê festîvalek çêbibe û komedyenê kurd bigihîjine hevdî û heqeten coşeke xweş li vê derê ye. Ez gelekî spas dikim hima kî ked dabê biçûk an mezin keda kî li ser vê festîvalê hebe. Mala we ava, saet xweş ji bo zimanê kurdî û ji bo mîzaha kurdî tiştekî gelek baş kirin. Bi saya va hevala me stand-upvanê ciwan jî nas kirin wek Murat Batkî û wek mamoste Wezcan Ateş. Na saeta we xweş ji ber ku li her hev röportaja de û ez bêjim sohbeta de ez qala wa dikim yanî ji ber ku mînak in ji bo me. Belkî şerd û merc ne weke vêga bûn wextê wa dest pê kir. Heqeten gelekî ez texmîn dikim zehmetî jî dîtine lê bi saya wa û bi saya hevalê me yî vêga ê ku hewl didin mîzaha kurdî tê astekê. Ez naxwazim zêde dirêj bikim ji ber vê yekê dibêjim ji ber ku hanî em jî bi zimanê xwe dikin ez naxwazim wê romantîzmê jî bikim. Bi saya wa êdî normalîze dibe. Kurdî çiqa normalîze be ewqa kêfa min tê. Çimkî dema em diçine ciya ez êdî naxwazim bêjim wow kurdî hûn dikin. Ê çima law dinya tev bi zimanê xwe dike ez jî bi zimanê xwe dikim. Çiqa diçe normalîze dibe. Ji ber wê yekê gelekî kêfan te ez dîsa dibêjim saeta we xweş hûn here bin. Her bijîn. He devam kar. Yaqûb tu ne komîk î. Ez jî spasiya we hemûya dikim hem ya temaşevanan hem jî ya beşdarvanan hem jî yê ku vê karê organîze kirine. Bi rastî jî Komediya kurdî, mîzaha kurdî ji xwe re li rêyekî digere. Niha em nikarin li ser komediya kurdî yan mîzaha kurdî rûnên û teza binivîsînin an em bêjin staylekî wê wisa heye. Lê niha em dibînin ku êdî ketiye rêyekî ew ê ji xwe re rêyekî bibîne. Av dema diherike ew ji xwe re rêyekî dibîne. Mîzaha kurdî jî ez dibêm di vê rêyê de ye. Ev festîval jî ji bo vê ez ê bêjim bi kevirekî Baş û ez şanaz im di heman demê de tirş û talê me bi hevdu re dest pê kirin. Li Yenîsanê li Yenîsanê pêşandana yekem stand-upek bû, stand-upa Ozcan bû. Ji ber vê jî pir kêfxweş im yanî ku xalek jî me di vê rêyê de vekiribe. Hem bi hunera xwe hem bi lîstikên xwe em hewl didin ku mîzahekî ava bikin. Ji ber ku mîzahekî me yî em bêjin rûniştî tune ye. Lê em îro dibînin li vê derê şeş heft heval wek ku got 195 yê ku mîzaha kurdî dikin li vê derê ne û yê ku wê li hew li piya dihêlin jî li vê derê ne yanî. Ji bo wan jî em spasiyekî mezin dixwazin û ez hêvîdar im ew ê mîzahekî gelek baştir e çunkî zimanê me ji mîzahê re gelek gelek fersendên baş, backgroundekî baş dide nîşandan. Em vê jî dibînin di her mijarê me de, di her çîrokê me de mîzah hene û ew ê ez bawer im ev hêviyekî baş bû ji bona me. Careka dî ew ê festîval van salona têra me nekin yanî. Ez di wê hêviyê de me. Saeta we xweş. Saeta spas gelek spas. Ez ne komedyen im. Bi rastî ez ne komedyen im. Ez bêhtir ser teoriya şanoyê, teoriya mîzahê mijûl dibim. Dixebitim, tecrûbeya min heye li ser komediyê wekî lîstikvan berî bi sala. Lê li ser pratîka komediyê bi rastî zêde Xebatê min tune bûn, hinek min tekst nivîsîbûn, komedî nivîsîbûn lê bêhtir ser teoriya wê ez mijûl dibûm. Wê dawiyê jî aras nava wan hevala de herî ciwan ez im di warê komediyê de. Hema bo do bû performansa min rojeke. Rojek. Aliyê komediyê de. Erê ev 30 sal ez karê şanoya kurdî dikim lê bêhtir ez mafyaya trajediyê me ne ya komediyê. Aras tabloyekê derket û tabloyek dinê jî heye. Nava pênc roja de me gelek performans temaşe kirin û şêwazên cuda jî hebûn, çîrokên cuda ser nîqaş tecrûbeya kovara pîneyê li ser wê bernameyeke bû girîng bû û mîzaha kurdî gava em bêjin ne tenê stand-up a rast ez wisa fam nakim a rast li çiyê jî em bêjin pîrozbahiyên moralê çêdibûn carna ser Med TVyê diweşandin. Li wan dera teqlîda dihat çêkirin, mîzahekî derdiket pêş, li girtîgehê mîzahek hebû. Her wiha saziyên me de mesela salên notî de li Neçemê şevên moralê çêdibûn. Di wan şevan di wan şevan de gelek yanî her kesek teqlîda hevalên xwe dikirin yan jî teqlîda rêvebira dikirin. Wisa wana nayê ber çavê me ez dibêm ewana jî Mêjiyeke hevpar e li ser mîzaha kurdî û her wiha ser ekranên televîzyonê li Med TVyê şanoya Ehmedê Xanî hebû, ewana demekî tişt hinek tişta kirin, Teatra Jiyana Nû di warê mîzaha kurdî de hinek tişta kirin. Yanî a rast em hinekî veçirînin gelek mînak hene lê îro êdî medya civakî pêşiya me ye. Medya civakî êdî derfetekê mezin e ez dibêjim. Her kî di hişê xwe de, di dilê xwe de ser civakê, ser malbatê, ser gundê xwe êdî çîrok her çi be tiştekî mîzahî bixwaze biafirîne dikare wê derfeta medyaya civakî bi kar bîne û belav bike. Festîvalên wiha çi dike? Ew enerjiya ku berhev dibe bi awayekî tîne ba hev û tabloyeke derdixe holê. Ev tiştekî girîng e û ev festîval tabloyekê wisa derxist pêş. Ji ber wê jî hêvî dikim emir dirêj be ev festîval her sal bi awayekî komedyenên me ne tenê kesên stand-upê dikin belkî Nizanim bê wek pêşniyarek festîvala stand-upê na festîvala komediyê meriv dikare berfirehtir bikin meselê. Car din kesên ku vê festîvalê organîze kirin, kesên ku tev lê bûn ez spasiya xwe ji wan re pêşkêş dikim. Gelek spas her hebin. Ez li hêviyê bûm ku hevalê me berê bipirse çima stand up? Merheba dîsa ji we re. Ez bi rastî ez em serbilind im em kêfxweş im ku em bêjin wek hevalê me Mîrza anî zimên ev tablo derket holê. Dengê min nayê. Dema ez bê pere dilîzim ancak o. Şert û mercên ku em bêjin 2002 em bêjin min dest pê kiribû wê yên niha cuda ne hinekî. Wê demê em bêjin mesela em wek ji ekola pînê hatibûn. Me ji nivîsê dest pê kiribû. Helbet tecrûbeyên şanoya Navenda Çanda Mezopotamya jî hebû. Özcan ji tecrûbeyek din hat, em bêjin ji nav şanoyê hat, dîrek ket navê. Hevalên me yên din jî em bêjin hem yê Erdal mesela hem tiyatro dest pê kiribû, paşê sosyal medya alîkariya wî kir, paşê em bêjin wek rêzefîlm ma filan alîkarî kir. Yanî hemû mecra jî mecrayên baş in, yanî li gor demê ne, yanî li gor demê kîja mecra mirov bibe armanca xwe, ew mecra mecrayekî baş e, rast e. Ez niha pir kêfxweş dibim ku bi taybet ciwan eleqeder dibin bi komediya kurdî re, ji ber ku hevalno muzîka kurdî rola xwe heta dereceyek lîst, em bêjin em spasiya xwe ji Şakiro re, ji Karapêt re dikin. Lê bawer dikin êdî tesîra muzîka kurdî li ser zimanê kurdî kêm e. Yanî ji ber ku kesên ku diçin konsera guhdar nakin, ne hewceye bizanibin cî stran jî stranbêj jî ji xwe ne xema wan e yanî. Guhdar dikin, nakin, binê bebeka xwe paqij dikin, dolma dixwin, ferq nake yanî. Ê me kesên ku tên li çîrokên me guhdar dikin ne tenê bi ziman re her wiha bi çîrokên me re jî divê eleqedar bin. Yanî kesên ku temaşe dikin jî divê xwedî zanebûnek bin. Yanî tenê ji hêla hestiyariyê ve na, divê xwedî zanebûnek bin ku karibin ji te fêm bikin yanî. Karibin ji çîrokê te fêm bikin. Bi taybet ez jî helbet ji Dîwana Akademî re û ji Tirş û Teal re gelek spas dikim. Ev ji bo du tişt dixwazim bêjim. Yanî ev trajediyeke divê rola me yanî em pir keniyan 2005 hîç ez ji bîr nakim. Serokê Komela Mafê Mirovan ya Amedê wê demê Birêz Demirtaş bû. Rojek gazî min kir got Murat em tiştek ji taybet ji te rica dikin. Got 26 Hezîranê roja têkoşîna li dijî îşkenceyê ye. Got gelek însanên me hene em bêjin îşkence dîtibin jî dîsa derdikevin derve tiliyê xwe radikin dibêjin bijî Serok Apo. Lê hinek jî henin bi qasî 200 300 endamê me hene îşkence dîtine, tecewuz yanî rastî tecewuzê hatine û li mala xwe ne, nikarin ji mala xwe derkevin, ji jiyanê sar bûne, ji dinyayê sar bûne. Em dixwazin tu şovek bi taybet ji bo wan çêkî. Yanî rolekî û xwestekek pir giran bû bi taybet ji bo min. Yanî kesê ku hatine 200 300 kes hemû jî îşkence dîtine, ji jiyanê sar bûne. Bawer bikin deh deqeyê ewil. Min qaşo yanî henekên xwe yên herî baş min girt pêş min got em diyalog çêkin. Deh deqê ewil hîç ewk nekirin, reaksiyon nîşan nedan. Piştî deqa 15 bîsta wisa keniyan, wisa keniyan weke ku yanî qayîş biqetînin, qayîşê wan biqete, weke ku êdî min êdî nefes digirtin ew dikeniyan. Yanî bi min belkî bi henekê min jî êdî nedikeniyan. Êdî ew îhtiyaciyek hebû û piştî wê em kon li hev anîn, giriyan, keniyan. Ez jî giriyam tabî. Yanî ji ber ku tiştekî pir trajîk bû. Yek ji psîkologek ji Yekîtiya Ewropa hatibû, wî qal dikir, digot piştî şerê Balkana hikûmetên Hirvatistan û Sirbistanê komedyana berhev dikin û gund bi gund digerînin ji bo ku psîkolojiya mirovên ku ji şer derketine sererast bikin, wan gund bi gund digerandin. Yanî rolek me wisa ye. Mixabin yanî dîrokê ev rol daye ser milê me. Ji ber wî divê em ji bîr nekin ev rol ne tenê mesela em bêjin belavkirina ziman e. Her wiha mesela em bêrin çareserkirin û em bêjin başkirina psîkolojiya miletê me ye jî. Pêvajoyek îro dimeşe helbet. Mirin tine be ji her tiştî baştir e heval. Yani ciyê ku mirin heve ken ken jî dimire yanî pê. Ji ber wî em dişopînin em bêjin piştgiriyê jî didin bes bila mirin tine be. Helbet bi zimanê xwe divê em bijîn, bi statuyekê em bijîn. Lê wek min got rolekî giran e em na temam heneka dikin kêfa me tê lê rolek me heye. Rolek dîrokî ye divê em zanibin wek min got yanî rola me ji rola muzîsyena zêdetir e ji ber ku ji bo ziman bi taybet. Tabî ez pir ew axivîm dramatîk axivîm gerek bi awayekî tiştekî bêjim û hemû komedyenê me li vir in ez ricayek dikim bi salan me kir ku em memikê ji devê muzîsyena derxin. Me derxistî jî em nikarin memikê ji devê komedyena derxin. Pir qala wan tiştan heke em nizanim hûn dikin na ku hûn zanînê. Gelek spas ji bo her kesî ji bo ê ku keda wan derbas bû. Belê silav û rêz, bi xêr hatin. Bi rastî ez jî li ser navê xwe bêjim gelekî kêfxweş im ku îro li vê derê li gel hevalê ku karê komediyê dikin û hatine cem hev. Mala wan ava hemû kesê ku keda wan tê de derbas bûye. Asla ev proja min bû lê bes tirş û tehl zû dest avêtê. Erê. Erê yanî ewa bi rastî jî karekî ji ber ku mirov bi rehet hêsanî dikare gelek bigihîje gelek ciya jî. Yani di wê hêlê de jî ewa wek projeyekî me dabû organîzasyonê lê mixabin bi kar nanî hin kesa jî kir saeta wan xweş be. Mamoste hingî komedyen kêm bûn, aram tune bû. Kengî aram dest pê kir me got dema dema festîvalê hat. Aram ne li vir ez dixwazim belayê xwe li. Mîrza jî dest pê nekiribû. Na na dema ku me ji xwe biryarek wisa hebû hebû têra xwe hebûn yanî bi rastî jî ewa cihê kêfxweşî ye bi rastî jî mirov dema li li paş dinihêre wek di hezarî wan de bêjin mamoste Mûrad dikire her wiha Bê guman wek mamoste Mîrza jî anî ziman li gelek devera hin xebatê bi vî rengî dihatin meşandin lê hinekî lokal diman. Lê îro em dibînin wa gelek kes tên cem hev û karê komediyê dikin. Ewa jî bo min bo pêşerojê hêviyekî mezin dide mirova. Ji ber ku em dibînin gelek kesê ciwan jî niha yanê bar dane ser milê xwe û pê re eleqeder dibin. Dizanim me yê pêşerojê de jî daha berfirehtir bibe û werê astekî baştir jî. Karê hunerê li gor min tiştekî wisa ye. Yanî ewa kesekî gav kesekî bimeşê cuda ye ama gava em bêjin alternatîf gelek hebin ewa di wê hêlê de alternatîfa didê meriv û nêrînê cuda derdikevin holê ew jî xurttir dike. Ji ber wê yekê li gor min pêşeroja wî wisa baş tê xuyakirin ji niha ve. Bêguman ji bo şanoya kurd jî wisa ne. Yanî min jî bi sala karê şanoyê kir bi rastî jî bi tena serê xwe derketina ser dikê û bi zimanekî em bê mîzahî û Komedî kirin tiştekî hêsan nîne di wê hêlê de. Ji ber ku mirov gava li welatê biyan dinihêrê an jî li civakê din dinihêrê gelek komedyenê wan ê navdar hene û derketine pêş. Ewa jî nav kurda de hêdî hêdî wa tê wê astê yanî berfirehtir dibe. Ev jî tiştekî baş e li gor min. Di wê hêlê de kêfxweş im. Hêvî dikim pêşerojê de berdewam be ewa. Belkî wek Mamoste Mîrza jî got, bi rastî mirov dikare hinekî naveroka wê jî firehtir bike. Yanî wek festîvala komediyê wê li gor min diha dewlemend bibe naveroka xwe. Belkî saleke din em dîsa bi heman stand-up'a werin. Belkî lê tiştekî wisa hebe ez dizanim ew ê zorê bide mirov jî mirov karekî nû derxe. Yanî di wê hêlê de jî pêşiya mirov vedike. Ji ber wê karekî baş e kesê ku keda wan tê de derbas bûye. Ji hemî kesa re spas dikim saetan xweş be. Sanki wisa çê bibe. Pirs hatibe belkî ji bîr kirin mamoste. Na na me xwe bi rastî ez jî pir şanaz im yanê Di nava van mamosteya de min cî girtiye yanê ê herî ji ciwan ez im mamoste Mîrza. Yanê bi rastî mîzah mirov a nikare mîzahê cihekî de de rûniştandin herem herem a diguhere yanê. Ji ber wî jî mirov nikare vê mîzahê rast e vê mîzahê ne rast e mirov a nikare ser wî tiştî biaxife. Mamoste Mûrat Atkî got ka em ji wê birînê re em yanî ken hewce ye got. Ez jî çûm cihê erdhejê Semsûrê, Meletî, Mereşê yanî bi rastî li wê derê gelekî gelekî me tiştê ku bi destê xwe me kir me dît. Lê min re hin tiştekî hewce ye yanî ji xwe gel da ketiye bi rastî. Mamoste Özcan jî zane kena min hinek pir ecêb e bi rastî. Çend cara wisa keniyam wisa ew bû wisa di nava ewkê de hevala hişyarî dan min got tu çi dikî bi ewka xelqê heye yanî birînên wan heye. A bi rastî dû re xwarin hat ji me re. Yanî heta niha me xwarinê çêkirî tune bû. Piskûvî kofret me sê roja em bûya dijiya. Dû re şorbe me vexwar yanî ji malê bi taybetî çêkirin anîn. Dû re me henekê di daha xurtir kir îja goşt hat ber me. Yanî ne ku wanî Na hevalê din jî hebû yanî bi rastî ew mîzah divê wan da nebe a bi rastî. Mîzah mirova têr dike ya. Belê belê yanî min qasî Erdal têr nexwar belê ê min jî. Yanî tiştê ku ez bêjim ew xweş e spasiya xwe ji tirş û tehlê re û yê hevalê vê ê dereke de wan derbas bûye dikim. Spas malê ew. Gelek spas. Saeta we xweş mamoste. Ez ê pirseke dawî bo we bikim piştre pirsên hevalayê çêbibin. Mamoste te li ser mijarekî baş sekînî. Rastî rola mîzahê di aşkirin û em bêjin rehabilitasyona civakî de gelek girîng e. Wekî din jî em ji Pêvajoyekî çareseriyê derbas dibin û belkî piştî demekî şer diqede û piştî şerê jî ev normalîzasyoneke di nav civakî de jî çêbibe lê bi min rîskek heye di nav hunera kurdî de giştî em gelek cara hunera xwe an jî xebatên xwe yên kurdî Bes ji bo xwedîderketina ziman dikin an jî niyeta me ya sereke û armanca me bêtir bi îdeolojî an jî perspektîfa me ya polîtîk re girêdayî ye. Bi min ev rîskek çêdike bi xwe re. Rîskek çawa? Ji ber ku ji hêla naverokê ve dibe ku Qelsiyan bi xwe re bîne. Gelek caran me digot ema bes kurdî be em ê harin guhdar bikin, bes kurdî be em ê harin şanoyê guh temaşe bikin lê van demên dawî ez lê dinêrim êdî temaşevan an jî temaşeker dawiyê de gotin temaşeker rasttir e bîner Li hember vê êdî ne wekî berê ne rastî ye. Kurdî be bes na, li naverokê jî dinêrin. Ji hêla ez dixwazim ji we bipirsim, bi we ev di zimanê zikmakî de komedî ew rîska ku bi xwe re tîne ew polîtîzasyonan jî ew perspektîfa me ya îdeolojîkan jî polîtîk ji hêla naverokê ve û hûn çawa li hember vê ew dikin ew bariyerê hûn çawa ava dikin ez viya meraq dikim ji ber ku Bi min ev zehmetiyek e jî. Û hûn li vê meseleyê çawa dinêrin? Bes zimanê zikmakî yanî wek tenê ji bo xizmeta zimanê zikmakî ye ji bo we mîzaha kurdî. Lê na ez dixwazim mîzahê bikim yanî karê min jî ev e û ez dixwazim stand-upê Tenê bo min amûreke ziman yanî ez vê pirsê ji we bikim. Gelek spas. Kî dixwaze kare bibersivîne? Ez dixwazim. Dibe dibe kî kî dixwaze. Ya divê êdî dem ne ew dem e yanî tenê kurdî têrî nake. Erê ev jî belkî carna şaş werê fêmkirin. Kurdî têrî her tiştî dike, divê di jiyana me de li her deverî hebe çimkî zimanê me ye yanî tiştekî normal e lê divê êdî em vê nexine çavê temaşevanan bîne ez kurdî dikim werin temaşe bikin ew têrî nake çimkî êdî cûre jî zêde bûne li aliyê hunerê mesela gelek stand-upvan hene şano hene temaşevan jî dihilbijêrin yanî tiştê bi qalîte bi min Temaşevanên Kurd tiştê bi qalîten bi qalîte heq dikin. Berê belkî ew ew gotina gotegot hebû. An bi kurdî dikin, werin temaşe bikin. Asîmîlasyoneke mezin li ser zimanê me hebû. Hê jî heye. Ez belkî pêşerojê de dîsa hebe, nizanim. Lê divê em xwe li pişta vê ewkê neveşêrin. Temam asîmîlasyon heye, ev xizmetî ziman jî dike. Lê çixa normalîze bibe û tu karê xwe bi qalîte bike ew ê temaşevanê xwe bibîne. Yanî tu nikarî êdî bêjê ez tenê kurdî dikim ya ji bo min tiştekî ecêb tê. Ez kurdî dikim hûn mecbûr in werin. Kes ne mecbûr e werê te temaşe bike. Got weke danûstandinê ev. Tu tiştekî difiroşê, tu bilêta xwe difiroşê, tu mecbûr î tiştekî bi qalîte derkevê berîn temaşevanan. Ew ew dem edibê êdî nemaye. Ez yanî ez wilo lê dimêzim û lîstikê xwe jî li gor wê amade dikim. Hewl didim, li serê dişuxulim. Ez dibêjim yanî temaşevan ji bo te têne wê derê. Bila werin demeke xweş çimkî tu wê hêviyê didê wa. Tu bi afîşê xwe parve dikê tu dibê em ê demeke xweş bi hevdî re derbas bikin. Çi ji destêm tê ez dikim. Û dema tu vî karî normal dike, normalîze dike ji xwe xizmeta ziman jî dike. Çimkî tu bi zimanê xwe dikê, bi zimanê dayika xwe dikê. Nêrîna min wisa ye di aliyê ewkê de. Ew pirsa ku te pirsî. Saet xweş mamoste. Helbet em li ser kesên ku bi ser dikevin diaxivin. Yanî li ser kesên ku em bêjin bi kurdî yan jî bi tirkî dikin lê nikarin paşê Em bêjin temaşevanan wek pirsgirêk dibînin na. Yanî em li ser kesên ku di vî warî de bi ser ketine diaxivin. Du tişt hene, komedyen jî dikarin kîtleya xwe hilbijêrin. Yanî bi îngilîzî de jî wisa ye, bi tirkî de jî wisa ye. Yanî di navbera jenerasyona de jî ferq heye. Yanî eynî ziman e, jenerasyonek ciwan fêm dikin, îxtiyar fêm nakin. Eva gelek normal e. Yanî mesela dema min destpêkê dikir pir kêfa min dihat ku şagirtên zanîngehê kêfa wan ji min re tê yan jî ji lîstika min re. Mesela hineka digotin ya digot ez bi te dikenim bavê min bi bavê teyar dikenim. Okey em di rêyek rast de ne normal e yanî ji ber ku ez dixwazim hîtabî te bikim ew ê dinê dixwaze hîtabî wî bike. Yanî di nav eynî zimana de jî jenerasyon ferq dike yanî ji ber wî divê mirov xemgîn nebe û Yek jî divê azadiya hunermend jî hebe. Ez tenê dixwazim yanî bila ciwan ji min hez bikin yan jî yanî ew girêdayî wî hunermendî ye. Mesela ziman de wê hinek rola me berdewam bike hevalno. Vê taliyê li Ewropa min li Kolnê şovek çêkir hevalekî pir bi qîmet bû ji bo min. 20 sala di hepsê de mabû, paşê çend sala li çiyê mabû. Yanî wisa cara yekem li stand-upeke kurdî temaşe dikir. Yanî ev tiştê ku got ji bo me hemûya ye, ji bo wî ez dixwazim bêjim. Got dema min li te temaşe kir, min wisa hîs kir ku zimanê kurdî hîç rastî zilmê nehatiye û ew bawerî bi min re çêbû. Yanî eva eva tiştekî pir xweş e. Yanî ji bo hestên me tiştekî pir xweş e. Bi taybet ji bo hestên we û ji bo me hemûyan wisa ye. Bawer bikin belkî yê ku li Erdal jî li Ozcan jî temaşe dikin gelek ji wan Yanî cara yekem hîs kirine ku zimanê kurdî tiştek xweş e. Yanî tenê zilm nîne, tenê îşkence nîne û bi wî zimanî mirov dikare her tiştî bike. Yanî vê em vê baweriyê didin hinekan jî. Ji ber wî di mesela ziman wê hinek bidome, li gel rehabilitasyonê wê hinek bidome. Lê di mesela temaşekirina de jî wek min got çawa mafê em bêjin temaşevanan heye ku komedyen ji xwe re hilbijêre jê hez bike. Mafê komedyen jî heye ku bêje ez tenê ji bo ciwana dikim yan jî ez tenê ji bo gundiya dikim, ez tenê ji bo bajariya dikim. Ev divê ev alternatîf hebin. Ez dixwazim du referansa parve bikim ji du fîlozofa, yek Rancière filozofekê fransî ye dibêje huner çiqas xwe ji mudaxaleya siyasetê bişo ewqas ji xwe bi xwezayî siyasî ye dibêje. Ev yek çima min vêya parve kir ji ber ku bi awayekî Di jiyana gelên bindest de siyaset gelekî li pêş e û her tiştî siyaset diyar dike. Yanî naveroka berhemê jî, em bêjin şêwaza wê jî, dîskura wê jî, her tiştê wê bi awayekî siyaset bandoreke lê dike. Lê heger huner, hunermend bikeve pey şopa siyasetê, ferqa Huner yan jî hunermendê ji siyasetmedarê namîne zêde. Yanî ha tu çûyî ser di li meclîsekî yan jî li şaredariyekî li mîtîngekî te gotiye ha ser sehnê gotiye ferqe wê namîne. Ji bo ku ferqe ferqekî çêbe divê hunermend ji xwe re rojevekê taybet biafirîne û di vê rojevê de helbet ez ji bo bindesta difikirim gelemperî dibêje dibêjim ji ber ku peywira serdesta naguhere Ew ê her hewl bidin bindesta tune bikin, ew ê her hewl bidin zimanê me tune bikin, hebûna me tune bikin. Ez naxwazim ser wan bifikirim lê dixwazim bêjim ku hunermend bi awayekî Rexneyeke navxweyî jî biafirîne bi riya mîzahê. Ev tiştekî pir girîng e. A dido referansa dido doh min performansa xwe de jî gotibû min hinekî hewl da ku hinekê xwe pê bikim. Wittgenstein fîlozofekî Awusturyayî ye dibêje rastî tune ye ziman heye. Bi vê dixwaze bêje ji ber ku rastî bûyerek e diqewime û xelas dibe. Ziman ancax dikare teqlîda rastiyê bike, pey rastiyê tê. Ziman wê çaxê dibe rastiya me ji ber ku ancax em dikarin bi zimanê dayikê nêzî rastiya xwe bikin. Rastiyê herî baş bi riya zimanê dayikê em dikarin pênase bikin. Eger bi zimanê serdest de em bikaribin hewl bidin rastiya xwe pênase bikin, em ê ji çavê wan, ji ji perspektîfa wan em ê rastiya xwe binirxînin bi awayekî. Lewma erê girîngiya kurdî zimên heye lê ew referansa ku min ji Rancière dabû tiştekî jî derdixe holê ku divê em vê rastiyê Di çarçoveya rojeva hunerî de binirxînin wisa bidin pêşiya xwe, wekî din ferqa me wekî min got ji siyasetmedara nemîne. Yanê bi rastî ez jî dixwazim çend gotina bêjim. Niha ez 45 salî me yanî hetanî heşt saliya xwe de heta çûm hetanî sala çara pênca wan jî min nikaribû tirkî çend peyva bînime ber hev. Ji ber ku jiyana me zêdetir li gunda bû bi rastî jî bi bi kurdî û bi kurdewarî me jiyana xwe didomand. Di navbera ewqas sal de derbas bûye min wek em bi zorê hînî tirkî bûn lê bes niha em bi zorê didinê Em enerjiyekî wisa didin ji bo ku zarokê me bikaribin bi kurdî biaxivin û zimanê xwe ji bîr nekin. Yanî ewa talûkeyekî ji li hember ziman nava ewqas sal de bi xwe layê min bi xwe jî yanî hetanî çar saliya xwe dema ku kontrola min dabû mal dabû hê jiyana derve û dibistan û nizam çi nekiribû tenê kurdî dizanibû lê bes ana ew bi tirkî da ez bi kurdî diaxivim ew tirkî bersiv dide min. Em ji kê derê hatine kê derê dixwazim wî bêjim. Ji ber wê yekê jî di hêla zindîkirina ziman de û pêşketina wî de bi rastî jî rol û mîsyona hunermenda gelek zêde ye yanê di wê hêlê de. Ewa divê ev neyê ji bîr kirin. Lê tabî ew hunera ku tu dikî êdî ew girêdayî te ye. Lê rastiyekî jî derketiye holê ji ber ku 20 sal em nav vî karî de ne. Destpêkê de gava me şanoya kurdî kir li Amedê lîstikekî me sês cara ya eywan tijî dikir ya çi tije nedikire yanê. Herî ewqas zêde yanî tijî dibû. Lê ji ber ku domdar bû û hat astekê û wê demê me bi otobûsa ji taxan temaşevan danî. Qasî salekê me tenê wî karî kir. Êdî ew kes bûn temaşevanê şanoyê. Û bi rastî jî îro asta ku hatiyê tu dinihêrî temaşevanekî heke karekî neecibîne, asta wî baş nebîne ne bo ziman nayê yanê tenê bo ziman êdî kes nayê temaşe nake yanê rastiyekî wisa heye holê ew jî li gor min tiştekî baş e di hêlekê de yanê ewa mînak bidim ew rêzefîlmê ku tên kişandin û wek hinek henek wan encamekî wisa derxist holê ku ew ziman ket hemû mala yanê malbatî Ji zaroka rûdiniştin hetanî heftê salî hemiya lê temaşe dikir. Hewce di wê hêlê de bi rastî jî ya bo demekê qe nebe demeke dirêj jî ewa dibê di wê hêlê de ji bo ziman mirov hin hewldanê mirov hebin yanê. Lê wek min got asta ku temaşevan hatin û temaşekirinê 100% girêdayî girêdayî ew kê ye yanê karekî huneriyê baş e yanê. Ya na nayê yanê temaşevan jî êdî hatiye astekî wisa yanê ewa bi hinekî hevdu temam dike yanê li gor min di wê hêlê de asta wî hatiye ciyekî baş e niha ewa bo pêşerojê jî wê li gor min baştir bibe. Ziman tiştekî wisa ye heke fermî nebe em bêjin zarokatiyê de wek di hêla fermî de zimanekî tune bê her biçe wê li ber tunebûnê ve biçe ji ber wê yekê jî rol û mîsyona mezin jî dikeve ser Milê hunermend a ku hinekî diha zindîtir bigirin, zindî bigirin û bi ber pêşerojê ve bibin. Di wê hêlê de li gor min karê ku niha derketiye holê Erdal mesela demeke dirêj e ewqas sal e em karê şanoyê dikin hin bajarê ku qet hetanî niha belkî konser jî neçûne wê derê. Yanî dema gava ku em behsa hunerê dikin zêdetir konser di hişê mirov de dibe lê gelek bajêrê wisa hene çendê hanê em li Manîsayê bûn. Ya bi rastî jî em matmayî man yanî salonekî 600 kesî wan tijî bûbû yanî cara yekemîn bû em diçûn wê derê. Ya eleqe heye lê bes ew eleqe tenê ji bo zimanê kurdî nîne yanî nasîna te çê dibê karê ku tu dikî êdî asta wî gel nav hev de diaxive û behs dike û yana tenê tu kurdî tiştekî bikî li gor min yanî temaşevan tiştekî wisa êdî tercîh nake. Ez dikarim tiştekî pê ve bikim? Mamoste. Bi rastî êdî pir berhem hene û temaşevan dikare hilbijêre. Salên notî de destpêkirina me jî yanî ez bi xwe yanî nû ciwanek bûm dema min dest pê kir û min digot ez ji bo şoreşa Kurdistanê ji bo azadiya Kurdistanê min dest bi şanoyê kir, dest bi lîstikvaniyê kir. Paşê her tişt guherî êdî me dît ku Tiştekî bi navê huner heye bi rastî. Ne mesela propagandayê derket, bi me re temaşevan jî bîner jî guherîn. Êdî ew jî hildibijêrin ew baş e, ev ne baş e, asta wê bilind e, asta wê nizm e, nizam çi. Bi rastî ez dibêjim yanî pêşketinekê berbiçav heye pêşiya me ez dibêjim. Saet xweş mamoste wekî din mamoste Yaqûb. Bi rastî peywira me yê ziman ew ê tu car ez dibêjim ew ê neqede ji ber ku hê jî statuyek zimanekî statuya zimanê me hêna hêna tune. Em di heftî sê heftê berê çûn Farqînê cara yeke me şano çe wê derê. Dev ji kurdî jî berdin şano çiye wê derê. Ê hin navçeyan e heta niha tu xebatên kurdî li wir nehatine kirin. Ê divê Hê ew ewana li salê me yî notîn in. Dema tetra jiyana nû wan dest pê kirin, tenê me ji bona ziman çêdikir, wek propaganda me bi kar tanî. Niha hin hin ciyê me hene mixabin hê jî di wê astê de ne. Ê divê ew jî werine pêş. Tenê temaşe temaşevan bîner li metropola tune ne yanî. Ya hem peywira me yî wir jî heye û dibê em kalîteyek jî. Îcar karê me Barê me girantir bû. Berê kurdî bûna bes bû. Ew ê bîner jî batina, ew ê lîstikvan jî derketina. Lê niha barê me girantir bû. Divê em estetîkê jî çêbikin. Divê em kalîteyekî jî çêbikin. Divê em dîsa bi ziman û peywira xwe hê jî statuyeke me tune. Divê em wê peywirê jî ji bîr nekin. Ji ber ku deh salê dî wek Özcan got ger ku perwerde tune be deh salê dî em ê bîner jî nebînin. Ew ê ew ê temaşemanê temaşevanê me tune bin yanî. Ew ê li derve jî neyê axaftin. Îro li Amedê kurdî nayê axaftin. Lê van salên dawî em bêjin hunera kurdî herî pir jî şanoya kurdî êdî kurdî hem di nav kurdan de hem di nav tirkan de êdî ji ewkê derxistine. Tirk dibên ya öcü. Êdî her kes zane ku kurdî ne öcü ye yanî. Erdal diçe Metropolên Tirkiyê hemû salon tijî dibin. Berê salon nedidane me. Me berê li vir tu jî nedikir. Niha êdî kurd jî, tirk jî di wê hişmendiyê de ne êdî kurdî heye, kurd hene û êdî vî zimanî pere jî dike. Peywirekî me dijî ew e a rast. Yekî ku bixwaze hunerê re têkiliyekî deyne an bi hunerê sibê ro debara xwe bike, berê dema ku li rewşa şanogeriyê me, rewşa hunermendê me dirêt, çi muzîk be çi jî şano be çi beşên din bin, rêya xwe nedidît ku bikeve vê rê. Em hemû kar, karê me hene em vî karî dikin yanî. Me wisa dest pê kirin, ji wê hêlê ve jî baş e, ji aliyê aboriyê ve jî êdî tiştekî tê dîtin yanî. Dibe kî dê me ji şanoya kurdî an ji hunera kurdî jî ez dikarim pere kar bikim. Ya dibê bazareka me jî êdî çêbibe. Yani gelek peywirê me êdî zêde bûne. Divê em bazarekî çêbikin, kalîte çêbikin, bi zimanê xwe çêbikin, zimanekî kalîte û vê jî bidin nîşandan. Yanî niha karê me bi min zortir e, belê karê notî zor bûn, gelek zehmetiyan dîtin, ji bo me jî mîrasek danîn. Divê em wê jî ji bîr nekin lê bi min niha karê me zortir e yanî. Spas. Xwedê. Kardeşim sahna te heye tije çi karê te zor Gelek spas ji bo bersivên we. Hevalên ku hatine an jî bînerên me dikarin derbarê festîvalê de fikrên xwe jî bînin ziman û eger pirsê wa ji bo Hevalên komedyen hebe em dikarin wana jî werbigirin. Dor dora we ye, dore dor. Mamoste kerem ke. Jiyan her reng tê de hene. Bi rastî em kurd sedsale nî girî bûne. Em kurdiya xwe, kurmanciya xwe bi rastî di awê huner de ji dengbêj re zanin. Em ji wan hîn bûne. Lê her tim girî tê de heye. Ya eskerê romî ser me de girtiye ya jî eşîra li hev xistiye me talanê hev kiriye. Lê ev pêkenok, ev komedî tiştekî din e, hunerekî din e. Ji wê bonê rengekî nû ye. Navoyê xwe firengî ye, ne ji me ye, stand up ne sit down e, stand up komedî ye. Ji vê re ku hûn şipiyane û li gel rênin û hissiyeta wan zanin û hûn psîkolojiya wan zanin, wek ku Mûrat got, wextê dest pê kir wê demê em neçin wê hev re bû. Tiştekî ecêb bûye wextê ji nû ve derket holê. Me fam kir ku di pêşerojê de wê îşekî gelek baş bike û hevalên ciwan wê li pey herin wê tiştê baş bikin. Îca hingî em giriyane îhtîyaciya me bi ken heye. Ev jî ken e, komedî, meriv kare bikane, we can do that, meriv kare bikane ku ew ken jî kurdî ye. Bi rastê îşekî gelek gelek girîng e lê wextê ku we vê kir em naxwazin zimanekî wek ê xwendinê dibên akademîk ku ew ne rast e, akademî tiştekî din e, zimanê ê ku tê xwendinê li mekteba de hê zimanê me negihîştiye wê astê û wextê Heval bi devokê tora heneka dike ya jî derdê xwe dibêje ew gelek bi tam e. Ya jî wextê bi zimanê Serhedê gotin ew gelek bi tam e. Yanî em naxwazin pey peyva gelo çiqa bi awê akademî de ya rast e ne rast e mesele ne ew e. Wextê hûn behsa devokê gel bikin û karibin ew însanên ku hetanî îro giriyane hûn karibin bikenîn hûn ê wezîfeka gelek mezin bikin. Ji wê rojê, ji wê bonê serkeftin win hêja ne, win dengbêjên modern in bi rastî, lê ne dengbêjên ku meriv bi kel û girî dikin, ew ê ku meriv dikelîn her hebin be. Spas. Saet xweş be. Belê. Serat Kerem ke. Lê ser mijarekî dixwazim ser im tev jî em dizanin berê em hemî tişt û wextê zarok bûm tê bîra min me kesên navdar kurdekî bi. Yanî me viya wekî ku em di çand û hunerê de pêşketin me van kesa zanîn, bi van nava jî derdikevin. Ama îro em hunermendê xwe zanin, stranbêjê xwe bêjin, heta muzîka me jî ger ne muzîka polîtîk be kesî wan çok qeder nedidî, kesî li wan guhdar jî nedikir. Heta wan tewş dîtin yanî ku wisa bêjin. Qedr cî nedigirt û bi rastî jî wext çû îndî vêga tu bêjî mesela hevserokê Batmanê kî ye bi rastî em nizanin. Parlamenterê me bijimêre ez navê wan nizanim. Lê mesela îro em bêjin va belkî deh salê em hîn bûn ku hunermend û û huner kesê ku em wan zanin navdarên Kurda ne siyasetmedar in. Em ji wê astê hatine vê astê. Lê heta ji wê astê em hatine vê astê em di bin destê wan de çûn, ber drama wan de, ber em dikarin bêjin sansûra wan de em çûn. Û terbiyekirina wan de çûn ji ber ku barekî wisa wekî rol didan hunerê. Û vî tiştê jî çû. Em îro gelek kes bin îro bi taybet îro ger ku siyaseta me û rastiya me rastî jî huner yanî huner li ser navê hunerê ne li ser navê propagandayê yanî rastî ser hunerê ya. Em ê hewqas sivîl bibûna Gelo em ê ji wan biqet wekî tev rêxistinekî, bi rêxistineka kurdayî me hunera xwe jî wekî polîtîkayek tev hev re wina bo me pêş xistane. Em cîkî qetiyan em êdî em serê xwe bi sivîl dikin ji ber ku em bi polîtîka xwe re bi rêxistina wî û li ser mijarê wê ehlaqê wan îndî em nikarin wan re dewam bikin, me bi serê xwe em tişta kirin. Li ser îro ewana bi wê astê xwe mesela hinek saziyê xwe îndî bi paş ketin û gelek kes ê ku hunerê re eleqedar in ê ku hunerê nas kirin huner çi ye ji wan saziya dûr bûn bi bi we polîtîka me em nebûn bi siyaset wek em negihiştine siyaseta wan gelo siyaseta wan wê sivîlîze bibe an nebe wê kîje me de ne kîje me ji ber ku îro Em îro dibînin li ser sînemayê, li ser şanoyê, li ser çi dibe bila bibe, siyasetmedarên me hemî tiştî wekî propagandayê dibînin. Tên saetek bi ji û em tev bi wan dibeecibin diçin. Yan em tev jî ji wan xwedî fehmekî nû li wan guhdar dikin. Tên wirê propagandayê dikin û dikin û dikin û dikin û diçin. Bi we hunera kurdî û siyaseta me Yanî çawa di hev de ye, çawa hev aciz dike, dikare çawa bike ji hev. Yanî tiştê ku we aciz dike heye gelek yanî ez zanim gelekî ked jî dane min re jî di warê dîtin. Ez zanim kedekî û bi zorê gelek tişta kirine ji vî jî zanim. Lê di cîkî de gelo kurdîtî an huner? Hûn kîjan astê de çawa dibînin û vê pêvajoyê hûn çawa dixwînin ez merak dikim rast. Serhat giştî mamosta ev ji bo were qeydkirin ez bêjim giştî tevgera siyasî ya Kurd têkiliya wî bi hunerê re piçek bi awayekî rexneyî nirxand û têkiliya tevgera siyasî ya Kurd û ya wî bi hunerê re bi taybetî jî kesên ku em bêjin siyasetmedar in Çawa dinirxînin gotin ya we ye. Diyar kamerayê bigire. Serhat eyn weke siyasetmedaran diaxivî. Herî dawî Koma Amed, erê polîtîk de çekî û awakî din. Lê me ji Koma Amed zehftir siyasetmedar re gudar. Înca ji kula re em hevserok çêbûn înca berî yek û em deh heva gudar dikin. Înca yanî bi saetan me li wan gudar dikir. Yanî ev çi bû yanî? Serhat. Ji konserê. Ev ez ez yanî tu dixwaze çi bibihîzê vê? Ez li Anqarayê lîstikeke min hebû ez derketime ser sahnê. Piştî nîv saetê min ferq kir siyasetmedarek bileta xwe standiye, hatiye, rûniştiye, lîstika xwe temaşe dike. Min wî ferq kir, min got a hûn jî li vir in, bi xêratî filan bêvan got nav xêrê de bê. Lîstika xwe temaşe kir. Ez naxwazim nav jî bim yanî ne muhîm e ji ber ew kê dibêjim yanî weke her kesî hatiye bileta xwe standiye, taybetmendiyekê jî naxwaze. Hatiye lîstika xwe temaşe kiriye. Yanî ez jî dixwazim siyasetmedar jî bi hunerê re wisa eleqedar bibin. Belkî nexwast ez behsa wî jî bikim. Ji ber ku min wî dît a min got tu jî bi xêr hatiye filan bêvan. Lîstika xwe temaşe kir. Piştî lîstik qediya el xulîsê bûm ji hevala re gotiye got musaît be. Ez dixwazim silavekê bidimê, silavek da wêneyek kişand, ser çava ser sera çû. Yanî divê ev be, yanî got hatibûne were ez ê werim, ez ê li pêşê rûnim, gerek e tu behsa min bikê, heta ez derkevime ser sehnê tu rûne temaşe bike. Bi min ne hewce ye, ew ne ciyê wê ye. Yanî ez dixwazim tu va bihîze ji ber wê dibêjim. Yanî siyasetmedar jî di nav jiyanê de ne, werin lîstika xwe temaşe bikin û mîsyoneke wa jî heye, ew jî divê wê bi kar bînin. Tenê tu dixwaze di konsera de deqekê biaxivin. Ê ku wa nas bikin bir ji wan re bêjin bila deqekê biaxivin. Yanî na henek li cîkî yanî gelekî kêfa min hat wextê min ew dîmen dît yanî weke her kesî hatiye lîstika xwe temaşe kiriye divê ji bo min wisa di nav gel de bin yanî ew jî hatiye ketiye nav gel a normal jî ew e. Yanî e. Herî siyasî ez im ez Ez tenê dixwazim tecrûbeyên xwe helbet bêjim. Mixabin hê jî ji ber ku rewşê ne diyar e pêvajoyek didome, siyaset hê jî di nav jiyana me de cihek gelek giran digire. Yanî cihek zêde digire. Te qala Koma Amed kir mesela. Ez mesela erê te got min jin saetek diaxivin lê ez ji hêlek ve din ve dema lê dinêrim ji bo min kêfxweşiyek hebû. Çi bû? Cara yekem siyasetê yanî siyaseta Kurd qîmetê dabû hunera Kurdî ew qas vekirî û eşkere. Yanî te dî mesela ê ku li Amedê dijîn gelek em bêjin organîzasyona wan baş çêbû, reklama wan baş çêbû û heta niha dizanî hunermendê me heta dimiriyan jî kesî tiştek ji wan re nedikir em bêjin. Piştî dimiriyan dimirin jî em dibên wele çavbelek bû, porxelek bû. Bi kêrî tiştek neda. Lê cara yekem hunermendên di şexsên ên bên Koma Amed de dîtin ku gel, siyaset qîmetê dide wan ji bo wan çepka dixe. Yanî eva ew mesela ez bi bêjin hevalên me ne ew jî. Ez bi wan re piştî konserê jî axivîm. Yanî wisa wisa hestiyar bûbû ku cara yekem wê qîmetê dîtibû ew pir muhîm bû. Ya duya li ser xwe bêjim. Yanî komedyen tedî erê temam carna siyaset medar, siyaset ên lokal an jî yê giştî carna tiştin hene neheqî li hunermend dibin. Yanî tê guhê me hemû ya yanî em hemû jî dijîn. Navê wî tolerans e yan nizanim ez nizanim lê tolerans e ku siyaseta kurdî ez bi xwe nîşanî min daye wek komedyenekî belkî nîşanî tu tiştek neda. Yanî min çi gotiye min li orta çavê wan nêriye min wan rexne kiriye bi xweşbînî nêzîk bûne. Dibe ku lokal mesela wê roje li Diyarbekir bûm goya û telpîne de dinivisandin Welleyî hin ciwan hebû satora xwe hazir kiribû tu bihata Diyarbekir wê te jê kiribû. Lê ên ên bêjin ê siyasetê ên ên bêjin ê bilind ê ku digotin digot çêkin bila sivîlîzasyon çêbe hê salên 90 99 de. Ji ber wî jî bivê nevê siyaset hêca ez nabêjim em wek siyasetmedara bifikirin bivê nevê siyaset hêca giraniyek wî heye. Ev çawa çareser dibe? Mesela Erdal hinekî wek dike heke te bi xwe temaşevanê xwe çêkî, te bi xwe karibî bi navê xwe, bi hunera xwe bilêtên xwe karibî bifiroşî bawer bike wê siyasetmedar were ser ser riya te. Lê tu tiştekî nakî em bêjin berhema te em bêjin nakî tu dibêjî bila siyaset alîkariya min bike, bila salonên min tije ke û dibêje bila Û her tiştî jî ez bêjim. Tiştek wisa tune heval. Heke ew rastî, ew organîze bikin, ew temaşevana ji te re bînin û ew gotina xwe jî bêjin. Lê tu bi xwe temaşevanê xwe çêkî di konseran de, di şanoyê de wê gotina te girantir be. Yanî ev pêvajo ez bawer dikim wê wisa be. Yanî di xwezaya xwe de jî ji vê divê wisa be yanî. Yek em bêjin her tiştî ji pêşkeşî te bike, her tiştî bixe xizmeta te bivê nevê. Ew siyaseta Tirk be jî, Kurd be jî, kî be jî wê bixwaze gotina xwe jî bêje yanî. Lê tu hêza xwe çêkî bi hunera xwe, ez bawer dikim siyaset jî wê ew hurmetê wê nîşanî te bide yanî. Ez hinekî cuda difikirim di vê meselê de. Lê ditirsim fikrê xwe bêjim. Ji tirka qet natirsim, ji ên me ditirsim. Bi rastî ev nakokiya navbera siyaset û hunerê de yanî xilas nabe, wê xilas nebe jî. Bi taybetî gelên ku şerê azadiyê didin, gelên ku şerê serxwebûnê didin, gelên ku neteweya xwe pêş dixin, di serdema pêşxistinê de nakokiyên wisa gelek çêdibin. Em rexneya reel sosyalîzmê dikin, lê tiştên ku em rexne dikin wekî reel sosyalîzm çawa li ser hunermenda tişta kirine, tiştên nebaş em jî dikin, siyaseta me jî dike. Zêde nayê xeberdanê van tiştana ji ber ku piraniya hunermenda naxwazin van tiştana eşkere bikin. Lê mijarek heye, ev nakokî berdewam dike bi awayekî. Ez bi xwe ser navê xwe bêjim her car nikarim bi rehetî fikrê xwe parve bikim di van mijare de. Sansûr hatiye serê min û qedexekirin çêbûye. Qedexeya dewletê nabêjim, yê dewletê ne xema min e. Yên ku ez ji wan hez dikim, qedexeya wan, sansura wan hebû demekê ser me. Carna dîsa çêdibe, carna radibe, carna çêdibe, carna gelek diwestîne însanê. Şûna ku ez ser estetîka xwe bifikirim, şûna ku ez em bêjin ser pêşeroja, paşeroj, siberoja mîzahê, siberoja şanoya kurdî bifikirim, Carna mecbûr dimînin ku ser wan sansûrên şêl û ya we sansûr bû ne sansûr bû ji ber ku sansûr tiştekî wisa ye ku pirî cara şêlû ye. Tu fam nakî çawa ew mekanîzma çawa dişixule tu fam nakî. Lê bi çavekî analîtîk meriv binêre wê mekanîzmayê ew dikî tê derdixî çi ye a rast. Mijarekî wiha ye ne hewce li vê derê belkî vekim lê bila min xwest wisa serê neynûkekî ji be min xwest parve bikim. Spas mamoste. Tiştekî ew ser gotina mamoste Murad ew mesela qedir ne qedir yanî ev meseleke bi salan e mixabin Ne tenê siyasetmadarê me, em bi xwe tev em heyranê tirkan e, heyranê serdestan e. Yanî ev mînak ez dibêjim ê ku li virê rojna hatine serê wa teva. Yanî em ez nabêjim yanî ew qedir, qîmet, tam ez ji bo zimanê xwe kedekê didim, tenê were siyasetmedarê me tam lê mixabin Got, yanî em heyranê tirkan e û got kurdek hunera xwe bi tirkî bê em zêde bike em zêdetir heyranî wê ne. Ev bi me re jî hene, bi saziyê me re jî hene mixabin, bi siyasetmadarê me re jî heye ev mesele. Divê ev mesele jî êdî biqedê. Ew mes ev vê ez ê tenê peyvekê bêjim hatiye serê te. Ti ê me yî. Dema dibêje ti ê me yî dibe ez qedr û qîmetê nadime te. Ji xwe ti ê me yî. Te fêm kir ez çi dibêjim. Yanî ev mesele mixabin meseleke girîng e yek dikarê bi saetan serê biaxive lê hatiye serê me teva. Yanî tu diçê mîhrîcanekê, tu diçê ez bêjim bernamekê ji hunermendê xwe re kes nabêje yaw ka tu çawa hatî, tu bi dolmîşê hatî, tê lê tê li kû bimênê. Hatiye serê min bi xwe yanî mînakeke Ser, hate bi serê min xwe. Ne ji min re negotin ka tu ka çawa hatî, te çi kir filan bêvan, tê li ku bimênê, heqê riya te, nizam tu li derve mayî, te xwarin xwar, li ba min dibe ew otel ne baş e, yeke tirk tê, ew otel ne baş e, oteleke baş jê re bînin, gereke li dere nevêne halin hewalanî, wê bi jîpê bînin, wê bi nizam çikê bînin. Te fêm kir ez çi dibêjim? Em divê em pêşî qedr û qîmetê weke ku mamoste got em bidine ê xwe. Ê wexta koma Amed hat ew qedr qîmet dane wa gelekî kêfa me hat. Ê me ne. Çima em qedrê qîmetê nedine xwe? Divê em dev ji ew kê berdin yanî ti ê me yî ya ji xwe ti heq nakê tamam. Divê ev mesele êdî biqedin yanî. Tenê xwest ez vê lê zêde bikim. Wala wek kezeba me reş kir. Ez vê nabêjim îca tu dewam bike. Ji me pirsî. Ez wek demên berê ne reş bînim. Ji ber ku êdî hunermendên Kurd bi min wî qalkê siyasetê li ser xwe veçirandin. Hê jî pirsgirêkê me gelek in. Em gelek pirsgirêka dikişînin di vî warî de lê belê ne weka berê ye. Em bêjin salê notî, salê dihezarî ne di wê astê de ye. Ev jî piçkî jî bi me diqede yanî. Dibê tu qedr û qîmetê bidî karê xwe û li gor wê tevbigerî. Niha Kurd Toska dilîzin yanî. Toska lîstin li Amsterdamê. Niha Kurd Shakespeare dilîzin. Ez ne bawer im ti rêxistin an ti saziyekî were bêje Erdal vêna nelîze vêna bilîze. Berê ev hebû. Digot vê lîstkê wek sîparîş dihatiye yanî. Digot ser vê mijarê ji me re lîstkekî derxin. Niha Tirk wisa dikin dibên mesela Çanakkale Zaferleri ile ilgili bir oyun yap. Berê diya me de jî wisa bû ama ez niha ne bawer im komekî em bêjin siyaset were li ser wan ferz bike ku tê îleyî tê vê bilîzî tu nikarî vê bilîzî. Niha tiştekî wiha ez nabînim. Vê jî hunermendên Kurd veçirandin yanî. Îro li Amedê pênc roja şeş rojan festîval çêdibin. Piştî wî festîvala şanoyê çêdibe, ya fîlma çêdibe, ya muzîkê çêdibe. Tiştê ku Koma Amed hanî vê derê ne siyasetmedar in yanî. Koma Amed xebatên Koma Amed an wan hunermendan in yanî. Divê em wisa lê binêrin û ewqa jî em ji siyasetê netirsin bila ew ji me bitirsin. Ez wisa difikirim û weka berê jî ez ne reşbîn im ew hê çêtir bibe yanî. Ew jî tabî girêdayî me ye. Spas. Biborin, bibore ez ji dixwazim tiştek du tişt bibim. Yan rastiyekî heye holê ev pêvajoyekî ye û dem hin dema de siyaset rol û mîsyona xwe lîstiye bêguman û aniye astekî. Lê nê wê wateyê wê her tim wisa domdar be. Li gor min hunera Kurd ji hêla siyaseta me ve qîmeteke baş nedîti yanî hetanî îro jî nedîtiye. Lê ez bi hêvî me pêşerojê de hetanî niha gelek cara karê huneriyê ku dihatin kirin sankî ji bo kêşandina gel bû û ji bo ku axaftin werin siyaset were pêşxistin û were parvekirin. Hinekî di wê astê de çû lê ev pêvajoya nû nîşanî me dide hêdî hêdî wê dê zêdetir li ser karê hunerî bimeşe. Yanî belkî pêşerojê de êdî huner ne ji siyasetê re xizmet bike, siyaset xizmeta hunerê bike. Yanî ber bi wê bi wê ve diçe. Ji bo wê yekê jî ewa yanî tiştekî li gor min balkêş e wê asta hunera kurdî zêdetir pêş bixe yanî. Di hemû cîhana de jî wisa ne. Dema mirov dinihêrê demê ku şer hebûye, siyaset zêdetir derketiye pêş. Em li hunera kurdî dinihêrin di demê ku em bêjin li başûr wan, li li rojhilat wan heftê pênc roja, şeş roja lîstik li ser hev lîstine dema aramî hevî lê dema em bêjin şer derketiye pêş hemî winda bûne belav bûne. Ji ber wê yekê ev pêvajoyekî bû domdirêj bû hetanî îro vê dirê hatiye lê nê wê wateyê niha û pêvajî wisa bimeşe. Li gor min gava ku em bêjin ev pêvajo pêş ve biçe wê huner jî êdî rol û mîsyona xwe qîmeta ku heq dike eyê bigihêjî wê qîmetê wê baştir bibe di wê hêlê de. Saet xweş mamoste. Sera ser suçe te ev der bû siyaset meydanî ya xwe deşta razî. Bir dakika Sayın Kırca siz de. Kerem Keromet tê tiştek bigot. Standapa Kurdî standapanê yekem bûna bi rastî min jî fikrî yan em gotina ya Ozguriya gelê û henî ez hinek Ser halê polîtîk ez hesasiyeta wî nîşan bidim lê pirî win hene mala we ava. Ez wisa nînim. Tiştên polîtîk ew ê ev ya lûks e ji bo min. Lûks e ku hunermendên pêşiya min tiştekî ava kirine wek we ez bêjim mesela ez diya xwe, bavê xwe, xatiyê xwe, pîrê xwe dikarim bînim lîstikê we teva. Çimkî ji wan re jî, ji ber ku ji wan re jî tiştekî xerîb nîne, ew ê pê bikenin, ew ê hez bikin ji dewsayê bawer im. Lê îro mîzaha ku ez dixwazim ava bikim, ez dikarim bêjim ya Rûmet çira dikene, Rûmet çi dixwaze, Rûmet dikare mîzaha wê bike. Ev jî belkî bingehekî we pirî çêkiriye, huner hunermendê me çêkiriye, ez dikarim vê ewkê nîşan bidim. Ez wê lomê sipas dikim ji we re. Kesên mêvanê me ê ku me temaşe kirin hebûn. Hûn ser medyaya civakî jî hûn hinek henekê me dibînin. Hûn vê nifşa nû henekê wan hûn çawa dibînin? Wek mîzaha ofansîv hûn çawa dibînin? Em ji gelo em ji derva dan ew tên wiran ew em çi hesasiyetê wan î polîtîk tune anan kesên wek şimarir tên xuyan çawa tê xuyan em nizanin. Ez dixwazim ji we bipirsim. Ya qaskê dê mamoste Murat jî got tu temaşevanê xwe hildibijêrî ne yanî mafê te ye ew tiştekî baş e. Divê tenê em tiştê ku em bikin em ne ji bo te dibêjim ji bo her kesî ji bo ê ku bixwazin mîzahê bikin. Tu dixwazê mîzaha ofansîf bike divê tu pêşî zanibê mîzaha ofansîf çi ye. Em dibêjin yanî ne tenê kurd di nav tirka de jî ev heye tiştê ku ez dibînim. Hin kesê biyanî hene wek Ricky Gervais û hin çend amerîkî hene û gelekî xweş mîzaha ofansîf dikin. Bingeheke wê heye. Yanî di mîzaha ofansîf de tiştê ku tu rasterast dibêjê esas tu dixwazê berevajî ya wê bêjê. Tu temaşevanan şoq dike wa hişyar dike. Tirk jî û di nav me de hin Kurd jî mixabin nizanin mîzaha ofansîf. Dibe qey mîzaha ofansîf tenê dijûn e, tenê heqaret e, tenê ez bêjim rexnekirin e. Yanî çend mînak li ser medyaya civakî jî min dîtin. Tenê ez dixwazim yanî ez dikarim di vê awayê de rexne bikim. Dibêje kes nikarê Ji min re tiştekî bêje ez mîzaha ofansîf dikim lê hê ew bi xwe nizanê mîzaha ofansîf çi ye. Got mîzaha ofansîf bike ser serê min ser çavê min. Ez jî mesela dixwazim ew te behsa tabûyan dikir li ser sahnê hin tabûya bişkînim. Yanî vega ez li ser sahnê ez ez bi zanebûn behsa seksê dikim, behsa alkolê dikim. Alkol hê jî ez bêjim ji bo kurda ji bo gelek kurda Tabûyek e. Ez behsa dinyaya dî dikim, behsa axretê dikim, behsa olê dikim, behsa dînê dikim lê yanî mînakê me ne zêde ne, tecrûbeyeke me wilo zêde tune em bi sedsalan mîzahê an jî stand-upê nakin. Divê hêdî hêdî em vê yekê bikin, hêdî hêdî temaşevanan hîn bikin. Ê min armanca min ew e, di lîstika xwe yekem de ez evqa ne bi cesaret bûm di vik û vala de lê di zikopişto de ez zêdetir bi cesaret im. Zêdetir dixwazim tabûya bişkênim. Belkî di ya sêyemîn de ez zêdetir wa tabûya bişkînim, bişkînim, bişkînim û dîsa normalîze bikim. Yanî min di serî de got ya kurdî têrî her tiştî dike. Heqeten em carna wek efsûnî dibînin. Ez li Berlînê ez û Yavuz, mamoste Yavuz Alan Ciwan û hevalekî Yavuz em dirûniştin. Mijar dîsa hate ser va mesela, mesela ziman, kurdî. Hevalek hebû li ba me, hevalê Yavuz go, go ez we rexne dikim, go hûn li ser sahnê kurdî go zimanekî qutsal e, go zimanekî pîroz e, hûn nikarin behsa her tiştî bikin, eyb e. Go tu dibêjê seks, tu nikarê bi kurdî bêjê seks. Ji min got çima tu seksê nakê yanî ev ev çima yanî ev mesele çi ye? Min got kurdî têrî her tiştî dike. Go na eyb e ji we re. Yavuz go ez tiştekî meraq dikim. Got yanî dema tu seksê dikê tu bi kurdî dikê an tirkî dikê? Got tu çawa tiştekî wisa dibêjî? Eyb e ji te re, nizam çi. Min got mêro tu bi kurdî çêbûye yanî. Ma diya te û bavê te tirkî zanin? Nizanin. Mesele ev e yanî divê kurdî em ewqa ji xwe dûr nekin. Wextê tu bêje kurdî pîroz e, kurdî efsûnî ye, tu xwe ji xwe dûr dikê. Divê em wê tabûyê jî bişkînin. Yaw dinya Tev çawa bi zimanê xwe behsa her tiştî dikin lê bi awayekî estetîk. Çimkî huner estetîkê dixwaze li ser sehnê. Tu ofansîv jî bikê divê meseleke yanî sehne divê estetîk be yanî. Tu weke her kesî weke temaşevanan tu behsa wê meselê bikê ti ferqa te namînê. Tu li vî aliyî ew li wê derê ne tu mecbûrî wê meselê estetîk Behsa wê bike û bigihêjinê temaşevanan. Wekî dî tu behsa çi bikê tu bi qîma xwe yî. Ez dibê hate fêm kirin. Saet xweş. Tedî Erdal jî got yanî weke kurdî pîroz e tedî ê min berê jî tiştekî erebî me li erdê dît me rat kir me çî dikir qala mîrasê dikir lê me çî dikir me dest em hinek nêzî kurdî jî nêzî wisa dibin ne wisa ye kurdî muhîm e lê Jiyan pîroz e. Ew ê dinê tev pergal in yanî. Komedyen komedyen has ji hesasiyete hez nakin. Yanî rabe bê ew heval bû çok hesas bî komî. Lê ew nayê wê maneyê ku komedyen ne hesas. Helbet lê. Fîltreya komedyen û fîltreya kîtleyê hinek cuda ye. Yanî ew fîltre jî tu bi xwe eyar dikî. Wek min got yanî tu ji xwe temaşevanê xwe hildibijêrî, tu dixwazî bêjî ez bêjî henekên li ser geya dikim bila ew li min temaşe bikin ya ku ê ku em bêjin ne homofobîk in bila li min temaşe bikin okey ne problem e yanî. Lê wê demê gere tu gazina neke jî tu jî rexne nekî nebî way hûn çima ji min fêm nakin filan na. Heta dereceyekî yanî ji ber wî ez mesela ez bi xwe ez xwe wek komedyenek polîtîk hesab dikim. Yanî ji ber ku ez ji nav polîtîkayê pir zêde mezin bûm. Henekê min jî wek heft çîrokên pîrê hene her heft jî li ser zimên in ê min wisa ne. Em bixabin ji ber ku jiyana min li wir derbas bûye. Hevalekî din li ser civakê çêdike. Hevalek ji ber wî min got bila hevalek jin jî derkeve hêvî dikim mesela ew Wê belkî mijarên wî cuda bin. Mesele mijar e û wek hevalê me Erdal jî got yanî ew ke yanî stayla ku tu dikî divê tu wê baş zanibî û yanî baş derxî ser sehnê. Piştî wî yanî eynî ziman, eynî hinek kulturekê em bêjin qaşo pêşketî ne îngilîz in ên 20 salî û ên 30 salî û ên 60 salî bi heman tiştî nakenin. Ev gelek normal e divê nekenin jî yanî. Ji ber ku komedî bi xwe ne tenê ziman e yanî. Tu qala tiştekî dikî divê tu çîrokê jî zanibî yanî. Mecî mesela tu qala Facebookê dikî helbet wê bavê te diye te fêm neke yanî ji ber ku hinekên di nav Facebookê te derbas dibin yan jî di Instagramê de derbas dibin. Tu dibêjî Reels yanî dema ew Reels di hişê wî de ew resim ew wêne çênebe ji hinekê jî fêm nake. Normal e ji ber wî jî Tu bi xwe hilbijêre mijara xwe û girseya xwe, kîtleya xwe ne problem e. Ne ew şaş e, ne yê ku polîtîk dike şaş e, ne yê ku hîtabê gundiya dike şaş e. Hemû jî li ser rêya xwe diçin wê ji xwe rêyek çêkin yanî problem nîne yanî. Saet xweş mamoste. Mamoste Ridvan. Spas dikim ji bo keda mekta we. Ez jî dixwazim pirsekî bipirsim. Ji ber ku hem mîzah li alî bindest û serdest de têkiliyek wisa heye û hem jî mîzaha kurdî de em dixwazin behsa travmaya bikin, gelek travmayên me zehf in û hem travma hem jî min çend hevalê me jî temaşe kir zehf behsa şîdeta serdesta dikin. Yanî hem bincavkirin, hem îşkence, hem tiştê din. Di behsa travmayan, di henekên travmayan de û di qala şîdeta serdestan de divê em henekan de bala xwe bidin ser çi tiştan. Saet xweş mamoste dixwazî tu dest pê bike. Min niha hêja mîkrofonê negirte ji ber ku şîdetê nedîtiye. Ya em mirov çi bijî wî derdixe holê. Mesela jiyana min wek yê Erdal pir rehetî de derbas nekir. Qala tînkî tişta bikin. Na na serer. Yani em dixwazin mesela li ser wê Yani yani ser wê serdest yani em dixwazin wek a mîzahê êdî a bînin ziman. Yani tiştê ku min edîtiye tamam travmatîk e, trajedî ye lê wek ew kê bên zanîn. Mesela aniha yê ez çawa bêjim Tiştê ku apê min dîtiye, mesela di gund de hate binçavkirin, çû şeş meh ameyî nedît. Gava ku hate, kalê min ji hêla te tenê tiştekî ku win îsal ji cot felitî. Apê min nedihat naskirin. Mesela te diviya de mesela dixwazî bandor bidî ser çi. Tiştê ku kalê min fikiriye ji cot apê min felitiye yanî îşkence bi min pê kir. Yanî ji ber wî çiqas jî bên ewkirin divê di bin ew de ew neyê ji bîr kirin û bê qalkirin yanî wek ew kê wek çawa bêjim me serî dananiye û em ê qal bikin em ê tîsa bibînin em ê tîsa qal bikin ew yanî. Parvekirina şîdetê, şîdeta serdesta li gor fikra min paradoksek jî dihewîne ji ber ku alîkî ve pak dike bi riya mîzahê tu behsa mesela kesên ku ketine girtîgehê îşkence dîtine navbera xwe de bi rastî henekên wan dema dikin. Dibê yê yekî kî kî henek henekê tu tu bû her da. Ya rûmet bû. Ya rûmet bû yanî yekî digot ha elektrîk nedane yê min elektrîk dabû ya yê te filan yanî bi rastî bi riya mîzahê Freud jî dibêje mîzah pak dike mîzah tiştekî katartîk e pakbûnekê ava dike di hişê dilê bîneran de jî komedyenan de jî alîkî ve jî komedyenên gelê bindest kolonîzekirî Yanî hewqas em behsa serdesta bikin û rojewa wan bînin ser maseya xwe, ser sehneya xwe jî ew jî heta derekî erê em behsa wan tiştana bikin lê piştî derekî divê em vegerin nav xwe, di nava me de çi dibe? Nav gundê me, malbata me, siyaseta me, rêxistinê me û saziyên me de çi dibe? Em ê her tim heta kî derê em ê behsa serdesta bikin û şîdeta wan nizam çikê wan nizam çikê wan em ê divê ewkek wê hebe, demekê wê hebe vê para vê paradoksê nizanim yanî çareseriya wê tune lê ez dibêjim biriya xebatên wisa Em ê derfetê bibînin, bêhtir pirsa biafirînin, bêhtir pê bihesin wan paradoksa û bi vî hawî em ê rêya xwe hinekî kintir bikin. Wekî din çalakiyên bi vî hawî, festîvalên bi vî hawî çênebe ew ê dirêj be riya me. Belê, gelên mêvanê me yên ezîz hûn hemû bi xêr hatin. Em bo hatina we zaf kêfxweş bûn. Gelemperî ji me re gava rexne tê dibêjin çanda me de ew tune, ya rast çanda me de stand-up jî tune. Gava we dest pê kir vê stand-upê bo we motîvasyon çi bû? Çunke ez gelemperî lîstikê we jî temaşe dikim ku we guherandî bo nêzîkî çanda kurdî. Yanî ew şal û şepik û dengbêjî, helbest ewna gelemperî nêzîkî çanda kurdî ye. Ya we motîvasyona we çi bû yan jî bo we îdolek, referansek heye? Min doh dest pê kir motivasyonan pere bû. Belê ya bi rastiyê bixwazî niha bêguman belkî ew pirsekî berê hebû dixwazim tiştekî biçûk bo yekê bêjim. Niha em jiyanekî di ser me re derbas bûye û Stand up ji xwe karekî wisa ye yanî tu behsa tiştê ku li ser te hatine kirin dikî yanî. Ew dema hem mijarê îro min stand upa xwe de jî got bi rastî jî dema tu nav de yî wisa pir aliyê xwe trajîk e yanî ne mimkun e ku wê çaxê tiştekî wisa were ser serê te. Lê tu îro wê meseleyê wisa rasterast bêjî jî tu em awayekî dramatîk bêjî tu bawer bike bala kesî nakişîne yanî. Ji ber wê yekê ev bi awayekî mîzahî dema mirov tîne aliyê wî henekî derdixîne holê dem sera derbas dibe wê bi wî awayî bal dikişîne û digihîje temaşevana. Yeka din çîrokê ku di serê me de derbas dibin taybetî yê min gelek kesê ku li vê derê ne 70% re derbas bûye. Yan ji ber wê yekê ji xwe re xerîb nabîne bala wî dikişîne ya jî pê dikene. Min xwest ji bo yekê wî bêjime. Yê din jî Yani li gor min yani stand up li çanda Kurda pir xweş rûdinî yani ne tiştekî biyane ji bo Kurda. Tê bîra min berê li gunda wan civat hebûn û civata de bi rastî jî hin kes hebûn stand up dikirin yani. Tenê navî ne stand up bû yani. Taybetî du wan kesa diketin û dixwazin bikin mêvan û civat çê dikirin û kêf dikirin û dikeniyan yani. Di wê hêlê de ji ber wê yekê li gor min wê hêlê de xerîbiya wî tune ye yani. Ewa Îro rast e em gelek lîstikê biyan jî çê dikine lê tînine em dibêjin em dikarin çi ji xwe zêde lê kin yanî ewa ku em bi awayekî. Lîstikekî em bêjin Shakespeare bi awayekî sarayê de derbas bû. Ez bi te re bêjim me bi cil û bergê wê demê derbas bû. Belkî pir bala temaşevanê me nekişîne yanî. Ji ber wê yekê ye hin tişta ku em xwe zêde nekin pir wataya wî jî tune ye. Nivîskarekî dema em li Hamlet li Hollanda leyîstin nivîskarekî wan ê bi rastî jî navdar e yanî di rojnameyê de dinivîse. Hat lîstikê pir bala wî kişandibû. Gote min 50 hev versiyonê Hamlet temaşe kirî hemî wek hev ama li vir tiştekî cuda heye yanî we İşte vebêj lê, dengbêj lê zêde kiriye û stran lê zêde kiriye. Ji ber wê yekê li gor min ji bo ku mirov bala gel bikişîne ya jî temaşevana bikişîne wî karî dibê hewceye perçeyekî ji xwe tê de bibîne. Bo wê yekê dibêjim ewa rastî jî di wê hêlê de 100% li kurdî rûdinî ye. Stand up Tiştekî ji çanda kurda dûr nîne ya. Belkî tenê ji bo nav mirov dikare bêje yanê. Mirov dikare bêje bike çîrok bêjî nizam. Dema min destpêkê de dest pê kir min got gelo ku ez stand up nenivîsim de bêjim çîrokbêj jî tiştekî wisa falan fîlan lê di encamê de karê stand upê ye yanê mixabin ya. Di warî de Mamê Egîd Egîdê Cimo hatibû Diyarbekir min got îşte yanî karên bi vî rengî hebûn çawa got mesela dengbêj Reso Ji stranbêjiya xwe pê ve civat pê dikeniyan yanî bi saetan pê dengê wê ji Reşo jî wisa bû yanî bi taybet ên Serhedê yanî ji ber wî min jî got mamoste jî got yanî bi rastî jî biçûk nebîn yanî wek dengbêjên modern in di heman demê ji ber ku çîroka dibêjin ew dengbêj bi mêlodiyek dibêjin qala dîroka xwe dikin qala tê de qala destan hene çîrok hene. Em jî qala rojên çîrokên îro dikin. Yanî ji ber ku em li bajaran çêdikin û bi stayla em bêjin modern em çêdikin. Em jê re dibêjin dengbêjên modern yan jî tiştek dî nîne. Yanî ji ber wê jî ew muhîm e. Yanî mesela paradoksa ku em bêjin em bêjin qala zilma dijmin bikin. Tedî gotinek Seyîd Rizo ye dibê ez bi fen û fûtê wê min serî ewk nekir yanî hûn jî mesela vê îşkenceyê jî bikin ez serî natewînim yanî lê ew nayê wê manê ku tu her tim qala wî bikî weke ku tiştekî xweş e eva hesasiyeteke ye divê mirov bifikire dema tu wê henekê dikî 100% em bêjin di nav temaşevanên de Hene ku wê îşkence dîtine, belkî ew kêfa wê ewqas jê re neyê yanî. Ji ber wî ew tiştekî hesas e yanî bi taybet. Lê divê mirov serbest be di wî warî de jî yanî problem tune ye. Mirov kare qala qala em bêjin zilmê bike lê ew divê stayla xwe bibîne.